Bismillahirrahmanirrahim. Hûn dibînin di vê parqê de bi seda erebe hene. Marqê wa, modelê wa, rengê wa, şekl û şemalê wa ne weke hev in. Nava wa, tiştekî wa heme ne weke hev in. Yeke weke yekê nîne. Di trafîqê de hûn dibînin di dinyayê de bi hezara erebe hene. Her çiqas şekl û şemalê wa, marqa wa, modelê wa ne yek jî bin lê belê hemû eynî wezîfê dibînin. Hemû jî ji bo siwarbûnê ne û neqliyatê ne te dibine devereke dûr. Belê hûn ê dibînin. Ferqa wan nîne. Lê belê di dinyayê de Dîn, bawerî ne wilo ne. Dînê heq heye, îslam, û dînê batil hene, kufr. Li cem Allah Teala dînekî tenê heq heye. Hemû dînê ku hene, ne weke mesela va ereba gotibê hemû jî heq in, eynî xizmetê, eynî riya rastiyê şanî însana dikin, na. Di dinyayê de du dîne tenê hene. Dînê heq heye yê îslamê ku ji cem Allah Teala hatiye û dînê beşerî, dînê ku însana ji xwe re çêkirine. Qanûn û nîzamê ku însana ji xwe re derxistine. Qanûn mana dîn e, dîn mana qanûn. Her qanûnek, her rêbazek dînek e. İnne dîne indallahil îslam. Dînê heq, meqbûl li cem Allah Teala îslam e. Allah dibêje we razîtu lekum l-îslame dînen. Min îslam ji we re bi dînîtî qebûl kiriye ez pê razî me. We men yebtexî xeyril îslamî dînen kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî, qanûneke dî bike felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin. Wa huwa fil axireti minel xasirîn, ew ê di axiretê de bibe ji wa kesê ku a di xisarê de ne, wê bixisirê. Tişta ku ji cem Allah Teala hatiye ew tenê heq e. Wa maza ba'del heqî illa zalal, piştî heqiyê re ji dalaletê û rêşaşîtiyê pê ve ne ti tiştî diye. Allah Teala ji xeyrî Îslamê dînekî din neşiyandiye. Filahtî, Yehûdîtî, Allah Teala neşiyandiye Êzîdîtî, Mecûsîtî, Hindûîzm, Şîntoîzm, Konfuçyîzm Allah Teala neşiyandine. Evane dînê batil in, pûç in. Heger Allah Teala ew dîn şiyandibana me gotibana ew jî heq in. Wek ana Allah Teala însan renge reng çêkirina, zimanê wa jev cuda cuda çêkirina ev ji teref Allah Teala ve ye. Tamam ferqa zimana û renga jev nîne. Lê belê dîn ne ji cem Allah Teala hatine got bê wela ferqa wa jev tune ye. Dînekî tenê hatiye. Îslam ew heq e, xeyrî Îslamê ev qad dînê dî batil in. Bila ji xwe re zanibin.